Bi ne'metî Xwedê em ê bixwînin Tekwîn 1. Di destpêkê de Xwedê erd û ezmon çêkirin. Û erd xerabe û boş bî. Û li ser rûyî avê reşe hebî. Û rihê Xwedê li ser rûyî avê digerî. Û Xwedê got, Mila ronahî bibe. Û ronahî bî. Û Xwedê dî ronahî qenc e. Û Xwedê ronahî ji reşiyê veqetand. Û Xwedê ji ronahiyê re got roj û ji reşiyê re got şev. Û bî hêvar û bî sibe roa yekê. Û Xwedê got, Mila di nav avê û avê de qubak çêbibe û avê ji avê veqetînê. Xwedê qube çêkir û avê di bin qubê de ji avê ser qubê veqetand û wenobî. Û Xwedê ji qubê re got ezman. Û bî hêvar û bî sibe roa didiyê. Û Xwedê got, Mila avê di bin ezmên de li cîkî kom bê û erdê ziya xuya bibe. Û wena bî. Û Xwedê ji ciyê ziya re got erd. Û ji avê kom bîyî re got dengiz. Û Xwedê dî hew qenc e. Û Xwedê got, Mila rûyê erdê çawîr û hişîne û tene û dar û ber derkeve. Û her yek jî bi zirî xwe jê li ser erdê. Û weno bî. Û erdê hişîne û tene do û bizirî wê vê ro û dar jî bi ber û bizir vê ro. Û Xwedê dî hew qenc e. Bî hêvar û bî sibe roa sisiyê. Û Xwedê got, Mila di qubê ezmên de ronahîn çêbibin. Giroyê û şevê ji hev başqe bikin. Û nîşan bin û wext û ro û sal bin. Û hew ronahîna li ezmên bin, gerdê ronahî bikin. Û weno bî. Û Xwedê herd ronahiyê mezin çêkirin. Ronahiyê mezin bi rû ronahî bike û ê çûçik jî bi şev û istêrk jî. Û Xwedê hewdî nan ezmên ge erdê ronahî bikin û hikmî roj û şev û ronahî û reşe ji hev veqetê. Û Xwedê dî hew qenc e. Û bî hêvar û bî sibe roa çarê. Û Xwedê got, Mila av bi heywanê bi can tije bibin. Û li ser rûyî erdê li ezmên têr û çûk bifirin. Û Xwedê heywanêd mezin di behrê de çêkirin û her têrek bi bosik difire. Û Xwedê dî hew qenc e. Xwedê hew bereket kirin û got, Berdar bibin û zêde bibin û avê behra dagirin û mila li erdê têr zêde bibin. Û bî hêvar û bî sibe roa pêncê. Û Xwedê got, Mila rûyê erdê bi heywanê bi can, çûçik û mezin tije bibe. Û weno bî. Û Xwedê heywan û cinawir giştik çêkirin. Û Xwedê dî hew qenc e. Û Xwedê got, Em mirov li ser sûretî xwe û wek xwe çêkin. Û mila serwerî wî li ser mosiyê behrê û têrê de ezmên û heywanê li ser rûyê erdê giştiko bê. Û Xwedê mirov li ser sûretî xwe çêkir. Bi vî awayî bî. Mirov li ser sûretî Xwedê hat çêkirin. Mirov mêr û jin çêkirin. Û Xwedê hew pîroz kirin û vê re got, Berdar bibin û zêde bibin û rûyê erdê tije bikin. Û mosiyê di behrê û têrê di ezmên û heywanê erdê giştika hikim kin. Û Xwedê got, Li ser rûyê erdê her hişînîk û her tene bizirî wê heye û her dorek bi ber bizirî wê heye, min do we gi xwarin bê ji we re û ji heywanê li ser erdê re û her tiştekî li ezmên û her tiştek xweş û bi can, min çawîr dayê gi xwarin bê ji wan re. Û wena bî û Xwedê dî her tiştekî çêkirî pir qenc e. Û bî hêvar û bî sibe riwa şeşê. Ge pirsek kesî heye, sualek we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 001 604 316 5808.